خیلی سخت حرف زدن. همون خیلی سخت حرف زدن. D'autres تمام اختلافات رو کنار بذارید. الان مهم کشورمون هستش، یک پارچگی کشورمون هستش و به امید اینکه هر چه زودتر برسیم به آزادی. برسیم به جایی که دیگه کسی به ما نگه چی بپوش چی نپوش، چه بکن چه نکن. و سینما که عشق ماست، کسی به ما نگه چی بساز چی نساز. Cafer Panahî di Festîvala Fîlman a Cannes de Palmiya Zêrîn stend. Êvariya roja şemiyê 25 Hezîranê, fîlma Kezeyek Hêsan, Yek Tasaduf Sada derhêner û xwepêşanderê navdarê Îranî Cefer Penahî, Selata Palmiya Zêrîn a Festîvala Fîlman a Cannesê wergirt ku yek ji navdartirîn selatên sînemayî yên cîhanê ye. Cefer Penahî piştî wergirtina Selata Palmiyeya Zêrîn a Festîvala Fîlman a Cannesê xîtabî gelê Îranê kir û got, Hemû nakokiyan bidin aliyekî, ya girîng niha yekîtiya welatê me ye. Bi hêviya ku em ê di zûtirîn dem de bigihîjin azadiyê, li cihekî ku kes nebêje em çi li xwe bikin, çi nekin, çi bikin an nekin. Sînema evîna me ye. Bila kes ji me re nebêje em ê çi çêkin û çi nekin. Bertekên berbelav li ser Palmiyeya Zêrîn a Cafer Panahî ji pîrozkirina fîlmçêkerê wêrek heta rexne li ser awayê ragihandina nûçeyan di medyaya navxweyî de. Fîlmçêkerê navdarê Îranî bi pîrozbahiyên berfireh û bertekên curbecur û çawaniya nûçeyê hatin kirin. Di medyaya hundirê Îranê de jî bûye sedema rexneyan. Herî kêm 100 çalakvanên siyasî û çandî di peyameke hevbeş de wan birêz Penahî bi wergirtina vê xelatê pîroz kirin. Mehdî Mahmûdiyan girtiyê siyasî ye ku demekê bi Cefer Penahî re ma. Ev girtibû û navê wî di kilamên fîlma Kezayek de ye. Sadeh wekî yek ji senarîstan hatiye tomarkirin. Di peyama pîrozkirina Cefer Penahî de wiha nivîsîbû, Bi wergirtina Palmiye zêr ji bo kezeyek hêsan tenê rûmetek sînemayî ye. Nivîsaye serketina heqîqetê li hemberî sansurê berxwedan e. Li dijî bêdengiyê û ev delîl e ku wêne her çend heke pesto were çêkirin, ew dikare li ser cîhanê bibirîke. Ji bilî kesayetiyên Îranî, Wezîrê Derve Jean Noel Barrot, Fransa jî bertek nîşanî vê xelatê da. Ew li ser torê ye. X nivîsî Cefer Penahî Palmiya Zêrîn bi dest xist ji ber ku tî sembola berxwedanê ya li dijî zext û zordariya rejîma Îranê û çirûskek e. Hêvî ji bo hemû azadîxwazên cîhanê. Lê medyaya fermî ya li hundirê Îranê bertekên din hene. Wan ajansa nûçeyan a Mîzanê li ser ketina Palme d'Or li Cannes gihand. Werba siyasî hat nivîsandin û IRNAyê ev nûçe bi sernavê Palm zêr 2025 di destê sînemaya Îranê de hat pêçandin. Hinek rexne hebûn. Rexnegir balê dikişînin ser vê mijarê. Gotin ku Cefer Penahî destûr nayê dayîn ku li Îranê fîlman çêbike. Lê ajansa nûçeyan a dewletê xelata wî bi sînemaya Îranê ve girê dide. Gelek pîrozbahî ji wêrekiya Inspiring re Cefer.